Ev bajêr bajarek qedîm û dîrokiyê ye. Amed ji 33 şaristaniya re mazovaniyê kiriye. Piştî seda Çînê di cîhanê da bircên herî dirêj birca Amedê ye. Em di kolanên teng û dirêj da berê xwe didin navçeya Sûra dîrokî. Navçeya Sûra Amedê di dema împaratoriya Romaniyan de hatiye avakirin. Ev navçeya dîrokî ji gelekî çand û olan ra deriyê xwe vekiriye. Li vî navçeyê hosteyên ku karê desta jî dikin û ji ermenan hîn bûne hê jî xwe diparêzin. Ew karên ku ji hosteyên ermenan hîn bûne û heta dema me hatine hesinkarî û karê biçêkirina darê ye. Ev sûka ku karê hesinkarî lê tê kirin sûka mezin ya Amedê ye û li vî sûkê nezî 10 kargeh hene. Cureyên hemî hesin li vî sûka ku hûn dibînin tê kirin. Keke Mehmet ku hosteyê hesinkariyê ye nêzî 45 sal e bi vî karê re mijûl e. Ji bernameyê karên zor dem baş em bi bernameyekî nû li pêşberî we ne. Belê em navçeya Sûra Amedê ne vê carê jî em bi karê hesin li pêşberî we ne. Îro karê hesin çawa çêdibe em hinekî wî ji we re bêjin lê belê beriya wî ev kar yan jî ev niha ev kargeh ji ku derê hatin ev fikir ji ku derê hat em hinekî basa wan bikin. Ev hosteyên vê derê çend sal e vî karê dikin. Bi rastî ev kar biçekî dûvedinê jê heya Ermenan diçe hosteyên Ermenan yani kesên ku li vê derê ne jî bi hosteyên Ermenan hîn bûne. Bi rastî dema beriya sala 1915yan beriya ku qetliyamek pêk hat li hember Ermenan wê demê li vê derê gelekî hoste bûn piştî wî hoste jî kêm bûn. Bi rastî ev kar jî hêdî ber bi tunebûnê ve diçe hem zehmet e hem jî hoste wê kêm in. Na qavet ve merhaba iştarak. Tu çavayı baş? Baş sahibi seracı. Na emiro kare hesin bikin nasıl? Evet. Em çi bikin? Vallahi ama ana halka çedik. Beli. Ondan sonra singe hayvana çedik. Ondan sonra hayvana giredi de hayvan bağlama çedik. Na tu hesin dışavtini nasıl? Sorduk emre. Sordu ki? Sorduk dedim dedim ya ucu halka dedim. Dike halka. Glover çedik. Mesela ana iza sike çedik. Ev çavayı? Singe hayvana ay tüzdük. Singe hayvana. Em vana babacığım na agre nasıl na komu? Evet. Tamam. Kaptem fazla istiyorum. Bas eviyek. İkinci babı. Ha? Bu ikinci babı. Kaptem fazla olacak. Bele naha mego em bi karê hesinê li pêşberî we ne. Di serî da em hatin vê derê navçeya Sûra Amedê ye ev de sûka hesina ye. Em serî da hatin vî sûkê me amedekariya xwe kir. Di vî karê de îro me lepik bi kar anî, me lepikê xwe destê xwe û me dest bi kar kir. Di serî da li vê derê hesin tê tewandin yani ev li vê derê hesin şekil digirin. Me jî di serî da ji bo ku de cî haywanan da were bikar anîn me hesin girt û hesin tawan ji bo deynin ciyê ku haywan lê dimînin. Em bana vêga em ê bikin çi haywana te got? Singe hayvana. Singê haywana. çawa çêbetkarî behsa van bikir. Wana ana davên mojnaqê sor dikim. Sor bûyse
لاي متشيدك ها او دتوينه نفس دتوينه هم سري وان توجك انا سري وان توجك بله كومرا ama semine kinetine انا كومري كي درجي بابا kan kiyejden bana Kayış halika İro tuçu bir ki ez jivana bikim ها هو بابا Hele ki kare zor ez grand gevje والله زوره مجبوريه راحتي ايش سنه Na rahatı tüne ya Navım Mehmet Yıldız. Az bir çakı cam Ermeni yapım. Düşoğluyum. Mesela şu atay var ya abi dikşan. Dağıt nibro bu menan dokar. O diyse ben şu ev ki oli camiye abi dikşan. Ben devam dikin. Üç çakı vakti Ermeniye'de bir baş bu. Şu baş yani mesela yege mige bu kaynak meyna uçak etine bu. Gişi ocak eder. Kaynak abi gişi ocak eder bu. Ana gişi ispira dikin kaynak dikin. Vakti mede yege bu yege. Me yege dikin. Ew vî karê ji hosteyê Ermenan hînbûye. Ew tîne ziman ku vî karî herî baş hosteyê Ermenan dikirin. Na ew bi malbata xwe ra vî kargeha ku hûn dibînin da debara xwe dike. Belê ez jî piştî ku hinekî temaşe dikim dest bi kar dikim. Hesnên ku di nava agirê komir da germ dibe, şeklê ku hoste ji min re dibêje ditewînin. O seberi nema ya. Ama can abana kev yani kev nema ya. Gişi bana gişi nolun. Yani no dibim 5 sal ne bana evet dibim. Wekî hûn jî dibînin li gor min karî herî zor qaynexkirina Hesinê ye. Na fesin jora şkurten O asıl kurdacı yaptı. Orada tene Kurdacı. Ere Ben de aletine kurdacı. Ere Azman düştüm. Na tevya Kari basa bir kare kezim Kutu Ama- hedro atını Ana bir kaynak. Ya na bir halka ya. Ev çizgi. Bir hayvan bağlanmak çizgi. Ev besli. Ona boy besli ne? Ondan sonra ev avanı tabi birini getirdi ona dikene. Çünkü hayvana ya. Mesela avana Ev yanı mı? Evet ona. Tevya Mesela kebap suya ya. Balta ya, kazma ya. Evya ve çivega Güzel. Yok. Evya Ya ana kaynadıkın benden mi ne? Ere Gaba kaynadıkın da kada iza evci şey diken. Ev kari çavim rov deşine kum rov ve gözlük ve yancı ve berşar ve çav deşi Tamam ki çabuk merhaba deşi. Ere Gerek ki maske be maske. Maske gaba attın be. İza merhaba gaba mezet ki çay merhaba deşi çıksa. Üç çakı patates de bu patates de. Da bir sen çabuk ko ya geç ev derbaz. Ev şavi derbaz ki. Bere eviyatı ne bunun olsa? Bere da wala attın bu wala attın bu. Daha da bir mas. Ya gittin bu çift gittin bu. Yani maske camı gittin bu. Sadece kaynağı indire ocağı eder şey etkiler. Ev sabah bere zor kurdu. Bere daha zor bu. Ana rahatıyım. Zor ama No. bere zor yani rahat kere. Ana dar rahatım. Ana makine de katiye bir rahatım. Her çiqasî hostê dibêje berê rihettir e jî dîsa jî karekî gelekî zor e. Böyle naha
hostel ve dere behevdu vadatine ev heslen ku cenab kurdaya ten ve dere kişi kuten ve dere cezben kaynak yani behevdu vadatinin o ev bu hayvana bir şeyin cekidine le berçav pır mühime jiber ki tu bıçave ki tazile bineri de berçav çav emrov durar dibine. Ana ona cipri. Ona kivi jene damlamasına damlama. Evet. Darı. Dekan direvi ve ev dike ki gaya brana ka bine erdi. Bu damlama direvi bu damlama gidiyor. Evet. بله ما برنامه خوین دن داجی یعنی دم کو موان کارن دن جی دکر براستی مزاحمتی و نشانه ودا آرمان جی ابو بچکی از خوازم من اکی باسا زحمتی وی کارجی بکم سرس به حتی نه آنج دم اون دست بکن سرس به حتی ایواره وی کار سرپیا دکن تنه جانا درونه اوجی جبون خلاق چکی و دم رودنه جخاینی وی تعلقه ویجی گلک زده جبر کو kaynak desete daye o her tim çav rastı agrekte jberuye ki hem jali tendürüste ve geleki xatereye hem ji zore yani jali des jali pişt jali mil u jali çava evkar kareki zahmete. Demir kurdacıyım düşünün. Kurdacıyım diyelim. Mesela kurdacı emdanı ve deri düşünün. Noy diyeceğim ama ben kemini aramanda fark etti ne yani. Evci boğa dedim. Mesela kilo 2 milyon ni boğa dedim. Emdanı noy diyecek gaba düşünün. 3 milyon ni ben. Ezmara bir daha kare. Kemini bir daha kare. Ev hesinin ku hund binin ji xurdeyan an jî ji ciyê ku hesin tê firotin distînin. Belê niha jî em şeklekî cuda didin hesinê. Ev hesinin hûn dibînin ji bo heywana girêdin tê çêkirin. Ya hayvan bağlama ya zıptan indiri avkıraya da şey dikin. Bu hayvan dernek evet dernek. Tun haçit git kari basa. Allah ya karın dikin, kuar dikin. Kuar dikin, gede bizi şey dikin. Gede bizi de şey dikin. Evet. Ev juan xalaka pê vedatiye. Evet. Ev ya naun dişini ji gundara. Eko hayvanê wan e. Ya vallahi evet, kitu gazam dedim var. Na ew kewî çawaye kes tên distînin wek berê çawaye. Vallahi evet beri çawa bû na çawaye. beri pır hoş bu ana no. Ana 100 xazan sekund ya. demiştin ha. Ana 100 sekund diye, 1 sekund diye. Yani Çavê mirov pir de ji jardine. evet. Tu elmandî ama çavê mirov zarar dide çav. Gaba iş hep mesela devamı hem piyatini. Gaba işten hep emrun etkin. Mesela işçi yani. İşe kaynak hep kaynak etkin. Mesela ben kaynak yiyecekim. Ben kaynak yiyecekim. Mesela yakjana ocak emizletkim. Ana az ocak emizletkim. Ana olsa bu me, ana izah halfe bu me. İzah ana gedeme emizletkim. Ev çetkim. Ama bütün malzeme ev çetkim.
Anamızdan demir tıkın ocağı. Bele. He. Nav hesin ji kur hatine. Ona kurdacıya. Kurda jwaratine. Kurda. Un ji kurdaya dikirin. Hem dikkirin eri. Bele. Loyvi ekebni ama mevze aynı. Aramada tuş gittin ya. Ha tiştek tuneye. Yani jwara nu hesine nu beji fark nabe kurdaj beji. Gel bence pro bence farklı aynı. Evin kokardet ne be uş ku gere distinin demira hesina. Burada ben mecburen ben ne desin. Ji ku distinin. Ha? Demirci yaptı. Yani Ahmet nav Ahmet. Eri eri. Tamam. Kap dem ona. Hinek hesin ji grane. Ha, gören. Mesela ki kenevi ciddi de ya. Ha göre u kavuş etkini uka. Bana Dipivi. evdi bak. Dağılın ortada en dadı be. Ha. Kenevi ayrı diken ki gayb oyunu halı. Hesin bir halet şu nokta. U Evet. kavutune. Feyda yutune. Klas be. Tabii. Ligor derejahiya wî tu dixînave navsa. Ha, ayar dikim. Mora ayar. Ma komrayın babacısı. Tu mesela roja çend saat usta dixebitî? Vallahi bağlıyım ben. Bu kadar düşüyorum. Kabanla koysam ne Yani ligor kar hebe şughul hebe tu şughul. Tu nebe naşku. Nal amedi hosta mane hostaya hesin. O Ermeni ne maya? Yani hostaya eseye rastı Ermen bune. Hadi. Bi pêşketina teknolojî, makînecî derketin û karê hesin di salên dawî da hindik bejî bi makîneyan têkirin. Lêberê bi destat hate çêkirin. Wekî dîmenên ku niha wan dibînin bi sê kesî bi mil û bi hevra hate çêkirin. Hesine kote ve dere geleki şekil dikirin. Şeklin cuda cuda çezikin. Anji amurin cuda çezikin. Mesela emtikarin çerminak budin ve dere das teşekirin, çakut teşekirin. Disa amurin bu hayvanan ten çekirin. O burası hesin naha balaki dikişine heneki mroft karel servuji bisekne. Hesin prani kesin kup çandini ra alakadarın. Yani bir seval kariyera anji li gundan edinav erda zeviya dane buan idi kerevante. Ew tên hesî ji vê derê digirin mirov dikare vana bêje. Lê kuvvet jî lazim e, bê kuvvet jî nabe yani. Ya kuvvet lazım ama ya kuvvet enin ha. Tu Ya dikewînî. kuvvet enin. Ama meze tilik ya. Ev yên navê wî ye çi ye wê ku tu pê dikewînî? Ya hayvan bağlama. Nana ev ya. Ya kelbeti. Kelpete ne tu pê dikewînî? Ya vakti Hazreti Davut'ta ya uçağı küçük nige kudava davina serabdu. Erê. Ya uçağı desad girdi. Hazreti Davut desad girdi. Demir desad girdi. Erê. Ya uçağı gaba küçük nige kudava vadika. Küçük mezat ke kelbeti çetti. Hazreti Davut Yani kelpeten jûr da. kelbeti jüt kişi Avli kişi desad bu desad girdi. Tam meriv li gor berê û nabı fikre gelekî ferqeyet navda. Lê niha jî zor e yani ez duya bêjim niha jî gelekî zor e. Qet Ya rahatı tüşkütüne. He. Xelekên ku ji aliyê hosteva ji nav agirê derxistibû datînim aliyekî û dixime nava hesinekî û bi çakûçê rast dikim. Her lêxistina çakûçê dest û milê min diwestîne.
Name go evkar berbe tnebune va diçe çima jiber ku sanayi yani peşisazi peş vaket brasti makine derketin hole u fabrika mazın bun çebun peşketin jiber ve ikici kare keda deste idi hedi berbe tnebune va çu evkar ji navi kare daye karesini jiber ku hostetunen jiber ku idi juan zede xonadın vikar juana grante zahmette hedi evkar jî berbetune bû nevadiçe nal amede neze deh kargehine ji xeyne wî jî tu kargeh tune ye li Tirkiye û li Kurdistanê jî mirov dikare pêçika bijmêre ew qas hendikin ji ber ku hostetî jî êdî naye kirin. Niha jî em qezme çêdikin. Ji bo çêkirina qezmeyê jî hesin li ser agir dimîne û paşî bi makîne tê rastkirin û tê qeynaxkirin. Çêkirina qezmeyê bi rastî gelekî zor bû. Heta ku xelas bû ji sê beşa û ji sê makîneyan derbas bû. Böyle niha karê hesin bi rastî me got di mîtolojî de cî digire, di efsaneyan de cî digire. Kawayê hesinkar heye em hemû jî zanin û çîroka kawayê hesinkar jî heye. Li gor hin agahiyan dibêjin ku ev kar ji wê demê hatiye. Kawayê hesinkar dema li hesin xistiye. Ew çax ev kar dest pê kiriye û heta roja me hatiye. Em jî evî dikin ku ev kar berdewam bike. Zahmet zor e lê bi rastî di nav karên zor da jî digire me karên berê jî anî pêşberî we yê zor em ê jî bînin pêşberî we me bername xwe îro bi karê hesinkarî bidawî kir heya bernameyek din dema xweş be. Wê jî dît di karê hesinkarî da keda destê gelekî zêde ye. Ev şeklên wê dît bi kedekî giran hatine amadekirin.